Hezareha şehîda hatiye dan wexte berê wibaxê biçinin, wextê çinîna berê wibaxê ye hatey. Dûmayê min divê ez bêjim heta evro ew bedîlê ku ciyê referandûmê bigirî teve bo me, ew bedîl bo me nehatiye. Li ber hindê roja 25 Eylûlê herine ser sindoqa û qirara xwe bidin. Bes wextê bo razîbûna vila yan layê dî berpirsekê derve bêt bibêjît eve ne ya şer'î ye û ne ya destûrî ye, qet'en em vê li kesekê qebûl nakeyn. Şer'iyeta şer'iyeta referandûmê em li cemawerê Kurdistanê werdigirîn, em li xwîna şehîdê xwe werdigirîn ne li xelkekê dî. Hike behsê zorîna siyasî dikin. Zorîna siyasî em zor baş tê digeyn yanî çi? Zorîna siyasî yanî vegeriyan xwe sepandinê, pandinê yanî bo înkara şeraketa gelê Kurdistanê digel Bexda. Nûke ne perlemanê federalî ye, perlemanekê kevtiye destê mecmûeyeka şofîniya. Zorîna siyasî bid'eyek e. Divên şerê îradê digel me bikin, gel xelkê Kurdistanê. Wan peymanê dideyne gelê Kurdistanê û xwîna şehîdê dixwe, qet û qet îrada me naşkê beramber bi îrada hîç kesekê. We hîç î'tîbarek ji evro pê de, hîç î'tîbarek bo biryarê perlemanê şofîniyê Iraqê nîne li nik Herêma Kurdistanê.